Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dostên hêja, xwişkên ezîz, silavê Xwedê li we. Hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû ku em berdewam in, em behsa wan bîngeha dikin, wan qiyema dikin, ew ê ku qîmetê te li cem Xwedê Teala bilind dike. Ji ber ku qîmetê te wek însan ne bi malê te ye, ne bi resîdê te yê ku di benga de ye, ne bi şerîkat û meamilê te ye. Dibê ku malekî gelekî mezin li cem te jî hebê. Dibê ku malekî nayê jimartin li dev te peyde bibê. Lê qîmetê te dibê ku biçûk bê. Dibê ku cahê te hebê. Dibê ku sultanê te hebê. Lakin şiyar be ku dan û standina te bi xelkê re li gorî pere û mal û cah û sultanê ku li cem te ye. Dibê ku tu li mêja dikî, tu rojiyê digirî, tu çend cara jî te hecca mala Xwedê Teala kiribê. Lê şiyar be ku dan û standina te bi xelkê re li gorî li mêj û hec û zikat û rojîgirtina te bê. Ji ber ku qîmet bi wan tiştên ku di dil de hatiye çandin û bandorekê li jiyana însan dike. Em behsa qîmet û bîngeha efû û tesamuhê dikin, borandinê dikin ewa ku di dila de hatiye çandin. Dibê ku li mêj û rojiya te tu dirabê bi şeva gelek li mêja dikê, dibê ku di salê de tu gelek cara rojî digirê, dibê ku li mêj û rojiya te bêhtir be ji li mêja Ebû Bekirê Sidîq. Dibê ku di çend cara çûbê hecê bêhtir ji wan hecê ku Ebû Bekirê Sidîq kiribê. Lê qîmetê Ebû Bekirê Sidîq bilindtir e. Sebeb ne bi limêj û rojiya ye, bi wî tiştê ku di dilê Ebû Bekirê Sidîq de hatiye çandin. Dibê ku quwet û sultan û cahê ku li cem te peyde bûbê, bêhtir bê ji quwet û sultanê ku li cem Hezretê Îmamê Elî kurê Ebû Talib peyde bûbê. Lê tevlû wê jî tu meyze dikî ku qîmetê Îmamê Elî ji ê te bilindtir e, ji ê te bihatir e. Sebeb, bi wî tiştê ku di dilê Hezretê Îmamê Elî de hate çandin. Qet'en, muheqeq, perê ku li cem te kom bûne, bêhtir in ji wan perê ku li cem Bîlalê Hebeşî kom bûne. Lê sebebê ku Bîlalê Hebeşî qîmetê wî na li cem Xwedê Teala bêhtir e ji ê te, bi wan qiyem û bingehê ku di dilê wî de hatibûne çandin. Ji ber ku ya Bîlal, qîmetê te ne bi wan pera ye, ne bi şiklê te yê reş e. Qîmetê te bi wan bingehê ku di dilê te de hatiye çandin. Dibê ku pere, cah, sultan, ewê ku li dev te kom bûne, dibê ku ji qîmet û mekanet û cah û sultan û pereyî Şêx Seîdê Pîran bêhtir bin, ji Şêx Ubeydullahê Nehrî gelektir bê, ji Qadî Muhemed gelektir bê, ji Şêx Meşûqê Xeznewî gelektir bin, perê ku li cem te kom bûne, sultanê ku li cem te kom bûwe gelektir in ji ê wan e. Lê di dîrokê de hatine çandin, qîmetê wa di nav gelê wa de û li cem Xwedê Teala bilind e, ne bi xweşikbûna şikl û çavê wana bû, ne bi cah û sultanê ku li cem wa kom bûbû û dibê ku sultanê te ji ê wa bêhtir bê. Lê di wan qiyema de bû, di wan bîngeha de bû, ew ê ku di dilê wa de hate çandin û bandorek li jiyana wa kirin. Dane pîşiya te bi wan bîngehê ku di dilê te de hat, dilê wa de hatine çandin. Sebeb, ji ber ku Xwedê Teala ne li şikl û laşê me meyze dike. Xwedê Teala. Li dilê me meyze dike çawa ku ev hedîsa Pêxember e eleyhi selatu weselam. Ji vir ve em berdewam in li ser axiftina efû, tesamuh, bûrandin. Ku çawa mirovê musulman gerek mutesamih bê, bûrandin pê re hebe bi wan kesên gunehkar. Ew kesê gunehkar? Ma ew kesê gunehkar mirov gerek li gel wana mutesamih bê? Erê, Îslam, Pêxember eleyhi selatu weselam mirov fêr dike ku çawa li gel gelê kesên wan kesên ku gunehkar in, mirov li gel wana jî mutesamih bê. Mirov li gel wana jî xudanê bûrandinê bê. Bereş çîrokekê ji te re bêjim. Îmamê Henefî Ebû Henîfete Nu'man, Xwedê Teala jê razî bê îmamekî mezin e û nas dikin, însanekî ji tabiîne ye yanî sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam dîtine. Ewna berî îmamê Malêk, Şafiî, Henbelî ye. Ji ev îtîbar dibe ji tabiîn e. Ji ber ku sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam dîtine. Jê re tê gotin Îmamê E'zem, muessisê mezhebê Henefî. Ev qiseta hane Îmamê Hemewî di pirtûkeke xwe de navê wê ne Themaratul Ewraq behs dike. Dibê Ebû Henîfe cîranekî wî hebû karker bû. Bi ro derdiket heta êvarî dişoxilî. Perê ku qezenc dikirin ji şoxilê xwe diçû ji xwe re hinek xwarin dikirî û hinek iraq, xamr, dikirî. Dihat xwarina xwe dixwar di mal de cîranê Ebû Henîfe ye, xwarina xwe dixwar û iraqa xwe ber re vedixwar. Heta ku serxweş diket. Ku serxweş diket helbestek digot, stranek digot. Strana wî jî ew bû bi zimanê erebî digot, Adaûnî we eyyu feten adaû li yewmî kerîhetin we sedadî fexrî. Dibê miletê min, cemaeta min, qewmê min, eşîra min ez winda kirim û çi xortekî hêja winda kirin. Ez im ew ê roja giran ku ez bersivê li ber wa de didim. Roja ku şerek werê ser wane ez im ê ku qehremaniyê bikê di ber wa de. Lê tev li wê jî qewmê min, cemaeta min, eşîra min min winda kirine. Subî heta êvarî îş dikir, diçû xwarin dikirî û iraqa xwe bidibir, êvarî heta fecrê serxweş dibû û ev strana ha digot, Adaûnî we eyye fetin adaû, qewmê min, cemaeta min min winda kirin û çi xortekî nestêle winda kirin. Dibe rojekê dengî wîna nehatiye. Roja diduwa dengî wîna nehatiye. Roja sisiya dengî wîna nehatiye. Ebû Henîfe ji adetî wîna dirabû qiyamên lêl dikir. Her şev wextê ku limêja xwe dikir dengê cîranî wîna dihat, serxweş e, Adaûnî we eyye fetin adaû, min winda kirin û çi xortekî nestêle winda kirin. Sê şeva dengî wîna nayê. Ebû Henîfe sual kiriye, cîranê me çi pê hatiye dengî wîna nayê, sakit e. Jê re gotin ku wela esker hatin, şirta hatin, şirtayê walî hatin, jê re ji wan re digotin eses. Digo wela şirtayê walî hatin, nas kirin ku Iraqê vedixwe û ew na girtin û wan hat hepsê de ye li cem walî. Ebû Henîfe li mêja sibehê kiriye û berê xwe daye qesra walî. Derbas bûwe, izin xwestiye ku derbas bê cem walî. Walî wextê ku pê hisaye ku Ebû Henîfe hatiye, yekser çûwe li ber derî pêşwaziya wî kiriye. Ser çava îmam, ser sera seydayê min, şêxê min, melayê me, tu bi xêr hatî, ser sera şerefekî gelekî mezin e, keremke, keremke, keremke heta ku ew gihande sînga civakê ku di rex walî de hate rûnandin. Belê îmamê me, daxwaziyê te, emrê te em çi te re bikin? Got wela cîranekî min heye, eskerê te, şurtayê te ew girtine û ez hatime go yanî go tu bidê xatirê min vê carê tu vî cîranê min berdê. Dibê ê walî gotiye bela serçava ez ê wî jî berdim û ew kesê go wê şevê pê re hatine girtin hemî jî ji bo xatirê te, meqamê te, mekaneta te ya Ebû Henîfe hemik jî bere derkevin herine malê xwe. Fedbê Ebû Henîfe vegeraye, destê cîranê xwe girtiye û dimeşin hêdî hêdî digihine malê. Heta ku nîzîkî malê bûye dibê destî wî jidandiye, gotiye, Xorto, me te winda kir, hel ada'nake ya feta, xorto, ma me te winda kir. Dibê cîranî wî ew ê ku serxweş dibû li ber xwe ket, digo ma ya îmam te guhdar dikir? Go erê erê me te guhdar dikir, ma me te winda kir? Go na wele te winda nekir. Ebû Henîfe dibêje ewrok û evrok min nema dengî wî kir û ev însanê hana dûrî mesela Iraqê bû, tobe kir ji Xwedê Teala re û bû yek ji wan feqiyê min ew ê ku li dersa min hazir dibû. Ji bo xatirê got nas bike ku çawa dan û standinê li gel wan kesên gunehkar bike. Em tev însan ne gunehkar in. Masûm nav me de nînin. Pêxember nav me de nînin. Ez, tê, êdî, êdî em tev însan ne gunehkar in. Erê şêxê min, qisûrê efû ke tu behsa çîroka ji me re dikî. Em dîn dixwazin. Ev însanê hana dikeve guneha de. Ev dikeve mesiyeta de tu ji me re behsa Ebû Henîfe dikê ji me re. Xwedê ji te razî bê. Eger tu gihabê wê astê ku çîrok nema fêda we li cem te heye, tu de'wa delîla dikî, guhdar bike li vê hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam. Guhdar bike li vê hedîsa sehîh bê çawa Pêxember eleyhî selatû weselam dan û standin li gel wan kesên asî dikirin. Ew kesên ku diketine guneha de, ew kesên ku diketine kêmasîkê de, şaşiyekê de, madam çîrok û Ebû Henîfe bi te re nameşin, tu de'wa delîl ji Quran û sunneta pêxember dike eleyhisselatu wesselam, wey eferin ji te re ku digihayî wê astê, lê guhdar bike li hedîsa pêxember eleyhisselatu wesselam. Sehabiyên pêxember eleyhisselatu wesselam sehabî girtin Iraqê vedixwê. Serxweş dibê. Sehabî? Ma sehabî serxweş dikevin? Ma sehabî dikevine guneha de? A sehabî. Ji ber ku sehabî ne masûm e. Sehabî Xwedê Teala ew çêkiriye ji bo xatirê got fêm bike, ji bo îro xwedê ku ez şîreta li te bikim, ez ji te re bêjim guh bide xwe, dûrî guneha bikeve, ez ji te re nimûna ji sehabiya bênim, tu ji min re nebêjê şêxê min qisûrê efû ke ew sehabî bûn. Ma em sehabî ne. A sehabî ne masûm in. Sehabî hebûn ê ku Iraq vexwarin, sehabî hebû ê ku zina kirin, sehabî hebûn ê ku dizî kirin, lê meqamê wana bilind bû. Meqamê wan ji ber ku qurba wan li cem Pêxember eleyhî selatû weselam hebû. Fe sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam kete kêmasîkê de. Wek ku gelek gêncê me dikevine kêmasiye de. Sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam kete şaşîkê de. Wek ku ez û te bi dihê caran ketine şaşiyê de. Sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam anîne cem Pêxember eleyhî selatû weselam bi kêmasiya ku ketiye serxweşbûnê de. Madam anîne cem Pêxember û serxweş ketiye, manayê ne divê ceza ser wî rabe, manayê ne divê hed ser wî na rabe, celda wî bikin. Ev cara çenda ye? Ev cara çara ye. Ev cara çara tênine cem Pêxember eleyhî selatû weselam û her carekî ku tênine cem Pêxember eleyhî selatû weselam, Pêxember eleyhî selatû weselam celda wî dike. Sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam wekî hinek ji kesên ku nav me de ne xeberek kire wî ne. Laneta Xwedê lê bê, ne şerm dike, ne fedî dike, her demekê wî tênine cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Wek ku niha tu wê dawê dikî, çawa em li gel wan kesên asî ne, ser wan kesên gunehkar in, em mutesamih bin, em efwê bi wan re derbas bikin, em bi wan re borandinê derbas bikin. Laneta Xwedê lê bê. Tu zanî ê ku bersiva wî sehabî da, dîfaa wî sehabiyê ku Iraq vexwariye kî bû? Tu zanî ew kesê ku dîfaa vî sehabiyê gunehkar kir kî bû? Tu zanî kî ye ew kesê ku sehabî dane sekinandin ku nabê hûn ser wîna biaxivin kî bû? Pêxemberê te bû eleyhisselatu weselam. Selat û selamê li ser pêxemberê xwe bêne ew bû ê ku piştgirtiya wî sehabiyê gunehkar kir. Ew bû ê go bersiva sehabiya da go nabê hûn lanetê lê bênin. Jê re ê sehabiya re got, digo la tekun ewnen ale şeytanî ala exîk. Nebe alîkar bi şeytan re ser birayê xwe. Besî wî ye ew xirabiya go tê de ye. Besî wî ye re beno go şeytan ew ji riya şaşiyê derxist. Wek go bi dehê cara ez û te ji riya rast derdikevin em dikevine şaşiyê de. Pêxember eleyhi selatu weselam ew bû ê ku piştgirtiya wî sehabiyê gunehkar kir. Pêxember eleyhi selatu weselam ew bû ê ku ebûqatî û muhamiya wî sehabiyê pêxember ew ê ku serxweş bûwe. Pêxember eleyhi selatu weselam dibêjê, Nebe alîkar ser birayê xwe re bi şeytan re, fe innehu yuhibbullahe we resûleh. Hij Xwedê û pêxember dike. Mirov bikeve guneha de û hê hiş Xwedê û pêxember dike a hê hiş Xwedê û pêxember dike. Wellahî gelek kesin hene tevlû wê kêmasiya gotê de ne. Tevlû wê guneha gotê de ne hezkirina Xwedê û pêxember di dilê wa de ye. Gelek kes nav me de hene bi wê kêmasiya ku di kevinê de muhtac in ku însan destê wana bigire ji ber ku dilê wana hezkirina Xwedê Teala di dilê wa de ye. Ji ber vê yekê gerek tu fêr bibe ji Pêxember eleyhi selatu weselam. Li derdora me gelek in ew kesên ku ketine gunaha de. Ew kesên ku ketine kêmasiya de. Ez û te jî ji bîr neke. Ez û te jî em bi dihê derba ketine kêmasiya de. Meyze bike Qur'ana pîroz çawa behsa nefsa însanî dike. Wema uberri'u nefsî inne nefse leemmaretun bissû. Ez nefsa xwe berî nakim ji guneha. Ji ber ku nefsa min jî gelek cara ketiye kêmasiya de. Ji ber ku Pêxember eleyhi selatu weselam ji me re dê xuyakirin, Kullu bnu Ademe xetta, her însanek dibê ku bikeve şaşiya de, dibê ku bikeve kêmasiya de. Eger niha evê saniyê di dîroka xwe bênê hizrê xwe, Tu muraceekî besît bênê hişê xwe jiyana te de bê çiqasî diketiye kêmasiya de. Ji ber vê yekê Pêxemberê me eleyhi selatu weselam dirabû ew kesê ku ketiye kêmasiyekê de, ew kesê ku ketiye şaşîkê de Pêxember eleyhi selatu weselam wekî mirovekî nexweş lê meyze dikir. Bi destî wîna digirt, alîkariya wîna dikir. Demê ku ê sehabî di heqê wî kesê sehabiyê ku ketiye kêmasiya de dixelitîn, xeber dikirinê de, sixêf dikirinê de, le'net lê dikirin, ê ku di wecihê wa de disekinî pêxemberê te bû eleyhisselatu weselam. Pêxemberê te eleyhisselatu weselam muhamtî, ebûqatî ji wî sehabiyê gunehkar re dikir. Digo innehu yuhibbullahe ve resûleh, hezkirina Xwedê û pêxember di dilê wî de heye. Meyze bike, sehabîkî pêxember eleyhisselatu weselam bi nav û qedr, navî wî ne Ebû Derda. Ebû Derda giha cemaetekî. Xebera dikine mirovekî ketiye guneha de. Cemaetekî, yani ji bo dênê hizrê xwe, sehabiyê pêxember eleyhisselatu weselam Liqayî cemaetekê bû yanî mana tu ew cemaet kî ne? Ya sehabî ne ya tabiîn in. Ji ber ku ev ne sehabî ye. Ê ku xebera dikine wî kesê gunehkar ya sehabî ne ya tabiîyê sehabîyan e. Fe Ebû Derda ji wan re dibêjê piştî ku dibînê guhdariya wa dikê ku xebera dikine mirovekî ketiye guneha de, mirovekî asî ye, mirovekî ketiye kêmasiyekê de. Ji wan re dibêjê gelî dosta eger Hûn vî zilamî bibînin ketiye bîrekê de, mawnî wî derxin, Qale ya qewm, eraeytum lew wecedtumuhu fî qelîb, eger we ew dît di bîrekê de, ekuntum mustehriceh, hûnî wî ji bîrê derxin? Qalu ne'em nef'el, erê em ê bikin, em ê wî ji bîrê derxin. Qale feanqidhuhu mimma huwe fîh, Bibine alîkar ku hûn ji vê kêmasiyê wîna derxin. Ne ku hûn rabin wîna hûn ji civata xwe wîna hûn winda bikin. Ne ku hûn rabin sixêf û laneta hûn lê bikin hûn wîna dûrî xwe bikin û hûn dergehê rehmetê lê darin. Meyze bikin însanek ketiye gelek kêmasiye de. Mucrim. 99 însan kuştine. Ji vê îcramê meztir ji bo xatirê got fêm bikî. Pêxember aleyhi selatu weselam çawa min û te fêr dike, em çawa bi birayê xwe re, bi kuramê xwe re, pîrek bi mêrê xwe re, zilam di pîreka xwe re, bi dostê xwe re, bi hevalê xwe re, ew ê ku ketiye kêmasiye de tu çawa dan û standinê pê re bikî. Tu nebê ji wan însanê ku dergehê rehmetê li wîna darê. Miroveke 99 însan kuştine ji vê îcramê meztir Lê tev li wê jî wek got çawa hedîsa ewil de Pêxember eleyhî selatû weselam got, Înnehu yuhibbullahe we resûleh, ji Xwedê û Pêxember hez dike. Mirovekî mucrim 99 însan kuştine. Lê tev li vê qa îcrama wî na ava wilo mezin di dilê wî de hê hêviya wî ji Xwedê Teala qut nebûwe. Di dilê wî de hê hezkirina Xwedê Teala heye. Di dilê wî de dixwaze ku tobe bike. Di dilê wî de dizane ku kêmasiyekê dike, dixwaze xwe ji wê kêmasiyê xilas bike. Ez çi bikim gelê dosta? Ez çawa bikim gelî hevale? Min 99 însan kuştine û ez dixwazim tobe bikim. Ez zanim ku di şaşiyê de me. Ez zanim ku ez kêmasiyekê dikim. Berê min bidine riya rast, ka ez çawa bikim? Ev hedîsa pêxember tu nas dikî, hedîsa sehîh e. Pêxember eleyhî selatû weselam behsa vî zilamî ji me re dike, ev ê ku 99 însan kuştine. Dibê fedulle ala abid. Berî wî dane musulmanekî. Limêjker, rojîker, çûwa hec, zikatê, abid e. Lê nezane ye, ne alim e, fêm nake meselê, hema îbadetê dike. Fedulle ala abid. Seyda Min 99 însan kuştine û ez dixwazim tobe bikim. Derkeve, siktir be, te 99 însan kuştine û hê tu dibêzê tobe bikim. Toba çi halê çi vî munafiqê ha derxin. Yekser got bisekine, bisekine, madam munafiq im, madam serserî me, madam derkeve, hêdî hêdî ma 99 çima. Ez ê rijmara xwe bi dawî bênim, 99 hindik in, ka tu jî were, ez serê te jê kim bik mesad. Feqetele bihil mi'e, feekmele bihil mi'e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ew ê abid jî pêre kira sed, ji ber ku ew ê abid dergehê rehmeta Xwedê Teala lê dara. Madam dergehê rehmeta Xwedê Teala lê hate daran, madam rehmeta Xwedê Teala dûr e, madam ji cinetê hate mehrûmkirin, wê karê xwe berdewam bike. Ji bo çi wê li not û niha wê bisekinênê? Ka wî yê abid jî bênin, em serî wî jî jêkin ber bê sed. Piştî sedî jî hê jî nas dikir ku na ev ne riya rast e. Hê jî berî wî na li tobê ye. Hê jî hez dike ku Xwedê Teala wî bide efûkirin. Gelî dosta, gelî hevala, min sed însan kuştiye, min sed rih bêriye. Ez dixwazim tewbe bikim. Dibê fedulle ala alim. Berî wî dane însanekî alim. Berî wî dane însanekî ku tê digihê. Got Seyda, min sed însan kuştiye, lê ez zanim ku ez şaş im. Ez dixwazim tewbe bikim. Fehel lî min tewbe, ma gelo tewbe ji min re heye? Dibê ê alim jê re gotiye û kê ji te re gotiye ku deriyê tewbê hatiye girtin? Kê ji te re gotiye ku rehma Xwedê Teala di wecihê te de hatiye girtin? Aha niha tu nabeyna te û Xwedayê te ye, ne muhtacê tiştekî ye, ne muhtacê wasîtekê ye, tu ne muhtacî şêxî, tu ne muhtacî abidî, tu ne muhtacî însanekî zanayî, ev nabeyna te û Xwedayê te de ye. Berê xwe bide Xwedayê xwe û Xwedê Teala wê te efû bike. Lê kêmasîkî te heye. Ew kêmasî jî ew e, ew civata ku tu tê de yî, ev kesên ku tu bi wan re dê û distênî, Nahêlin ku tu tobe bikî. Di nerîna min de ew e, ji bo xatirê ku dergehê tewbê li te vebê, ji bo xatirê ku rehma Xwedê li Teala li te werê, civata xwe biguhere, ji vî gundî bar bike, here filan civatê ku însan ne baş tê de ne, ku alîkar bin bi te re li ser tewbê, di nav van hevalê xwe yê kevin de bimênê, 24 saete wê henekê xwe bi te bikin, ha te sed însan kuşt, Îro tê tobe bikî, maşallah ji Xwedê re çi tobe ye, te sed însan kuştiye û tê tobe bikî. Fe her tim wê te te vegerênin, her tim wê kelema deyne pîşiya te. Berê xwe bide civatekî dî ku te nas nekî, ku bi te re bibine alîkar. Bi rê de ew însan wefat kiriye. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje wextê ku wefat kiriye dibê melaîketê cinnetê û melaîketê agir li ser wîna ketine qirka hev de. Yanî mana tu melaîket nizanîbûn? Na na melaîket zanîbûn. Pêxember aleyhî selatû weselam dixwaze ji te re bidê xuyakirin ku çawa win bi wan kesên gunehkar re dan û standinê bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam dixwaze ji te re bidê xuyakirin bê rehmeta Xwedê Teala çiqasî mezin e, çiqa gunhê însan hebin. Fe dibêjê Xwedê Teala melaîketek şiyandiye ji van her du melaîketê agir û cinnetê de. Ev dibê behra min e û ev dibê behra min e. Ê cinnetê dibêjin behra me ye ji ber ku tobe kiriye. Ê cehenemê jî dibêjin behra me ye ji ber ku ti karekî baş nekiriye. Fedbê Xwedê Teala melaîketeke dî şiyandiye ji wan re gotiye, Meyze bikin ka ev însanê hana nîzîkî kûjan bajarî ye. Eger nîzîkî bajarê xwe yê kevn e, mat û agirê xelkê agirê cehnemê ye. Û eger nîzîkî bajarê xwe yê nû e, demek însanekî ehlê cinnetê ye. Li hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam guhdar bike, dibê Xwedê Teala emrê erdê kiriye ku xwe kêm bike, en tutwel erd, xwe bide qulbandin ji bo xatirê ku nêzîkî bajarê nû bibe. Dibê jimartine, dibê bi gazekê bêhtir nêzîkî wî bajarê nû bûwe, fe bûwe xelkê biheştê. Ha ji ber vê yekê ez ji te re dibêjim gerek efû, gerek tesamuh, gerek borandin bi wan kesên derdora te re hene ew kesên ku gunehkar in. Meyze bike ew ê abid ku ji wî re gotiba ku rehma Xwedê Teala mezin e, dergehê tewbê nehatiye girtin, alîkarî pê re kiribe ku berî wîna daba riya rast, nedibû sed. Lê ji ber ku dergehê rehmeta Xwedê Teala lê dara, pê re bû sed. Xulasa vê axiftina me îro gelê dost û hevalên hêja di bingeh in. Ya ewil şiyar be. Got rojekê ji roja te aciz bibe ji wî kesê gunehkar. Em aciz dibin ji gunihî wî na, lê em jê aciz nabin. Ew însanekî beşer e. Xwedê Teala îbtîlaa wî kiriye bi xirabiyekê, bi kêmasiyekê. Çilo ku ez û te jî dikevine kêmasiyê de. Em ji xirabiyê aciz in, em ji wî şexsî ne aciz in. Alîkar be pêre ku berî wî na bide riya rast. Ev ya ewil. Ya diduwe şiyar be. Got însanekî gunehkar bibînî, got dergehê rehmeta Xwedê Teala di wecihê wî de darê. Şiyarî xwe be got însanekî asî bibînê, ti însanekî gunehkar bibînê, ti însanekî go ketiye kêmasîkê de bibînê got deriyê tewbê di wecihê wî de darê we îlla ti dibê şirîk pêre di wî gunehê ha de. Ji ber ku rehmeta Xwedê Teala gelekî mezin e. Ji ber vê yekî dost û hevalên hêja em behsa van bîngeha dikin divê di me de bêne çandin. Xelk zan dike ku gerek Pêxember eleyhî selatû weselam yek ji wan kesên ku yanî şefeqet û rehm di dilê wî de neba. Wextê ku ê sehabî hat Iraq vexwariye, serxweş bûwe, wextê ku sehabî dî jî got leneta Xwedê lê be, lê bê, Gerek li gorî hinek mefhûmê hin kesa ku Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotibe, Eferim, gelekî lêxin, ev pîsê hana, ev ê ku ji Xwedê natirsê. Pêxember eleyhî selatû weselam digot, La tekun ewnen lişşeytanî ala exîk, fe innehu yuhibbullahe we resûleh. Tev li wê kêmasiya ku tê de ye, hezkirina Xwedê û Pêxember di dilî wî de ye. Dost û hevalên hêja, ez û te Eger kêmasîne me îro xuya nakin, bi fedlê sitra Xwedê Teala li ser me ye. Tesewir bike ku Xwedê Teala pir dastanê li ser mû te rabikê. Şikrê Xwedê Teala bike ku Xwedê Teala eybê mû te, kêmasiyên ku ez û te tê de ne Xwedê Teala em strandine. Ha bi wê sitrê teamulê bi birayê xwe re bike ew ê ku ketiye kêmasîkê de, ew ê ku ketiye gunehekê de, Ew ê ku ketiye masiyetekê de bi destî wî nabigire, jê aciz nebe. Ez te re nabêjim bere ne xema te bê bere bikevê kêmasiya te. Ji min şaş fêm nekin. Em ji wî gunihî aciz in. Ew mesiyeta ku ketiyê de em ji mesiyetê aciz in. Lê ti carî em ji wîna aciz nabin. Ti carî ew kesê ku kete wî kêmasiyê de em ji wîna aciz nabin. Dibê ku hezkirina Xwedê Teala ewa ku di dilî wî de ye ne dilê mû te de bê. Dibê ku ev însanê hana hinek bi destî wîna bigirin, bibe ji wan kesên ku ewliyaê Xwedê Teala ne, ji wan kesên ku Xwedê Teala gunehê wîna tev efû bike, tev li va kêmasiyê ku berî niha ketiyê de. Şiyar bin, xelkê mehrûm nekin ji rehmeta Xwedê Teala, xelkê bêhêvî nekin ji efû û tesamuha Xwedê Teala, li xelkê werne rehmê ji bo xatirê ku Xwedê Teala li mû te jî were rehmê. Hêvîdar im ku vî rengî ji we re hatibê xuyakirin bê çawa mirovê musulman gerek wê danûstandinê bi wan kesên gunehkar re bike. Ev mesele jî ev miqdarê gotinê ne bes e, muhtacê ku em hê jî li ser vê meselê biaxivin. Eger Xwedê Teala emir da gerek em vî babeta ha jî hê jî biaxivin sobe de çilo gerek em hevdû star bikin. Wextê ku em dikevine kêmasiya de, wextê ku em dikevine guneha de, wextê ku tu yekî bibînî ku ketiye kêmasîkê de, wezîfa te wek mirovekî musulman ne ku tu xelkê bifedihênî, wezîfa te gerek tu xelkê bistirênî. Çilo? Eger Xwedê Teala emir de di xeleka sobe de ji te re tênime ziman, heta sobe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.